Nahya Geyara ku pêşiya çend mehan hatiye azadkirin ji layê Supayê Iraqê ve. Geyara dikevîte başûrê bajarê Mosilê bo mawê zêdetir ji du salan li bin desthelata çekdarên DAIŞ da bû. Belê nûke jiyan wekû berê vegeriyaye ve. Rewş li vir gelekî baş e, spas ji bo Xweda. Her kes razî ye û spasiya Xweda dike. Hêzên ewlekariyê em rizgar kirine û her tişt baş e. Nargîle memnû e. Nergîle qedexe bû, cigare qedexe bû û dumîne jî qedexe bû. Niha her tişt serbest e. Dumîne li bazarê tê lîstin û em cigaran li bazarê dikêşin û nergîlê jî. Em her tiştî vedixwin, em serbest in. Ednan Muhammed êk ji akinciyên Geyara ye, wesa bû Dengê Emerîka diyar ket ku çawa DAIŞ xelk sêdare dan li gorepana werzişî ya Geyara. Ednanî bi çavên xwe dîtîne dîmenên serbirînê û dest û ling lêvekirinê. Paşîn kuştin dest pê kir, sîdarkirin, destcêkirin û ricimandina wan bi keviran. Berî çend rojan ji rizgarkirina wê ew hate topbarankirin ji aliyê hêza hevpeymaniyê. Wan bi gulebaranê dest pê kirin di kolanan de û li ser riyan ji ber ku ew nema karîbûn li hev kom bibin bi gulan û bi şûran xel dikuştin. Bi gulan wan dikuştin û bi şûr jî serê wan jê dikirin. Belê me ew tişta bi çavê xwe dît. Em ê li senterê bajarê Geyara ku dikevîte başûrê bajarê Mosilê bi goreyî lêdwanên xelkê Geyara ku wisa dene xuyakirin aştî û êmnahî heta radekî ya berqerar bûy. Lê wisa dixwazin ku rêka di navbera Geyara û Hewlêr de bihête vekirin. Kawa Omer Dengê Amerîka, Nahiya Geyara.